Dema min dest bi nivîsandina bi zimanê kurdî kir kesek tune bû min fêr bike ziman. Min berhema xwe a yekê derxist di sala 2006an de hîna şaştiyê min yê ziman pir bûn. Pirtûkên li ber dest jî bersivên wa pirsgirêkên ziman yên ku li cem min nedidan. Ev zehmetiya sereke bû. Ez ê çawa bi zimanekî binivîsim? Ji ziman hez dikim. Danûstandina normal a ku di rihê mirov de ez bi ziman re nas dikim, didim û distînim. Lê di heman demê de ziman komek ji bingehan e. Nerînek ziman bi xwe heye, divê tu wê nerînê pêk bînî. Bêhtirî nerîna hezkirinê a di hundirê te de bi aliyê ziman. Ev pirsgirêka sereke bû ji min re di nivîsandinê de. Gelek mijarên din hebûn. Nebûna çapxaneyeke kurdî, qedexekirina ku li ser zimanê kurdî dihat bikaranîn wê demê. Gelek caran di gelek hevpeyvînan de min gotiye me pirtûkên kurdî di bin gumlekê xwe de vedişartin weke ku demançeyek be. Girtina wê pirtûkê bi mirov re girtina tiştekî qedexe bû. Encama wê jî gelekî nexweş bû. Çêkirina şeveke helbestê me bi dizî çêdikir. Yek ji bûyerên herî giring û navdar ku me carekê di axurekî de çêkir li gundekî li gundewarên Qamişlo. Di vê seqayê de îdî mijar nema divê mijara afirandinê bi qasî dibê mijara hebûnê. Tu dixwazî bi helbesta xwe bibêjî ez heme. Lê ez ne weke mirovekî afirêner heme. Ez wek mirovekî serhişk heme. Li hemberî hemî zixt û fişarên te ve ez hewl didim, ez dinivîsim, ez ji te dibêjim ez heme. Ev yek ji rola nivîsandinê ye bêguman. Lê nerînek menî din di helbestê û di nivîsandinê de hebû ku nivîsandin ew hewldana tekane ye a avakirina bêhnek taybet e. Hebûna vê rewşa han nedihişt ku tu bi vê mijara din biramî. Tu karîbûyî binivîsî bi zorê li hemberî zextan lê tu dûrî rewşa afirandinê bûyî. Ev pirsgirêk mezin bû li cem min. Ez ê çawa helbestek kurdî binivîsim ku xweşik be? Dema were wergerandin nerîneke xweşik li ser min bide kesên din. Di kesên ku bi zimanê min jî min dixwînin tiştekî cuda bibînin, kêlîka xwe tê de bibînin. Ev hemî zehmet bûn, zehmetî bûn. Dibe bi gotina ku niha mirov li ser wan biaxive wekû bîranînekê mirov gelekî bi hêsanî biaxive, dibe mirov bikene jî. Lê na ew kêlîkên gelekî hişk bûn. Jixwe Ez ne xwediyê wê nerînê me ku hişkbûn encama wê afirandinek e.